Belê bînerên me îro heftemîn salvegera damezrandina Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Bi vê boneyê ji xwe di van kêliyan de jî ev roj tê pîrozkirin. Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê şeşê meha nihan weke îro sala 2018 hata damezrandin. Helbete hûn dizanin ku 2012 Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dema ku hate destpêkirin û êrîş li ser hatin kirin, gelek xebatên ji bo parastina herêmê û pêkanîna ewlehiyê li hundirê herêma Rojavayê Kurdistanê hatine kirin. Bi tevlîbûna hemû pêkhateyên herêmê tevlî xebatên avakirina şoreşê hate kirin. 2018 dema ku Rêveberiya Xweser hate damezrandin, helbete me got bi beşdariya hemû pêkhateyan ku gihiştine li hev rûniştin ta ku sîstemekê li vê derê bidin avakirin û her kesek bi hevdû re xebata xwe bide meşandin, her yekê parastin di aliyê de, rêxistinî di avakirinê û her wekî dî parastina destkeftiyan de. Bînerên me 25 ji sedî Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê xaka Sûriyê kontrol dike bi vî rengî ku tevahiya Bakur Rojhilatê Sûriyê di bin rêveberiya Rêveberiya Xweser de ye ku bi hemû awayan îro rêve dibe. Şeş kantonên xwe hene, Kantona Firatê, Kantona Reqa, Tebqa, Dêrezor, Kantona Cizîrê û her wekî Şehba jî ha hebû. Şeş kantonên xwe hebûn û bi vî awayî li her şeş kantonan dikarîbû sîstemekê bide rûniştandin. Di nava vê sîstemê de hemû pêkhate bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe, bi her awayî tevlî bibin û xebateke xwe ji bo ewlehiya vê herêmê bidin pêkanîn meşandin. Xwedî hevpeymana civakî ye. Sala 2012 dema ku şoreşê dest pê kir piştî wêne 2013 hevpeymana civakî hate îmzekirin ew ji hingî bi beşdariya hemû pêkhateyan bûn hevdu rûniştin ku hemû bi hev re bikarbin xaka li herêmê ya Rojava Bakur-Rojhilatê Sûriyê bi hemû Neteweyên xwe Kurd, Ereb, Suryan û Tirkmen, Êzidî her kesek li vê derê bikaribin vê şoreşê bi pêş bixin, biparêzin û bikaribin her yekê min got bi hebûna xwe xwe bide nîşandan, bi zimanê xwe biaxive, xwe biparêze li dijî êrîşên ku li ser herêmê têne kirin. Her çendî ku 13 sal şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û Rêveberiya Xweser heft sala îro li ser lingan dikare gelek destkeftiyan bi dest bixe û dikare ku xebateke mezin bide meşandin. Tevî hemû êrîşên dijwar yê ku li ser hatine meşandin, çi êrîşên dewleta Tirk ya dagirker bin, çi êrîşên çeteyên DAIŞ'ê bin ku bi her awayî, bi her plan ku dihatin meşandin ta ku vê herêmê ku bi xwîna Bi hezaran şehîdan hate parastin, tune bikin lê nikarîbûn çimkî sîstemek li vê derê hebû. Ew sîstem jî hemû pêkhateyan di nava xwe de dihewîne û hemû pêkhate jî bi nêrîna xwe beşdarî vê sîstemê dibe. Helbete îro roj nenavendiya Sûriyeyê di holê de ye. Ev nenavendiya Sûriyeyê çi ye dîsa? Rêveberiya Xweser banga çi dike gelo? Rêveberiya Xweser îro dibêje ji bo tevahiya Sûriyeyê sîstemeke nenavendî gerek e, pêwîst e. Ji bo ku hemû pirsgirêkên li hundirê Sûriyeyê werin çareserkirin çawa ku Rêveberiya Xweser karîbû bi sîstemekê rêveberiyê bi hevdû re vê herêmê biparêze û wekhevî lê hebe, hemû bi çanda xwe tevbigerin, dixwaze bi heman rengî di hundirê Sûriyê giştî de jî sîstemeke nenavendî were avakirin. Ev sîstema han jî ku hemû pêkhateyên li hundirê Sûriyê bi hev re biçin nêrînekê, bi hev re biçin ji bo pêşeroja Sûriyeyê, ji bo avakirina wê, bi hev dûre xizmetê di avakirina saziyan de her yekê li herêma xwe, li qada xwe bikaribe sîstemekê rêve bibe, bikaribe rêveberiya bajarê xwe bike, kîjan netew dibin bila bibin, kîjan sazî dibin bila bibin, ew bi xwe rêveberiya xwe bikin, bimeşînin û bi bê ku netewek li ser qirkirina netewekê, bê ku gelek li ser qirkirina gelekî were meşandin. Ji ber vê jî îro rêveberiya xweser di nava hemû hewldanan de ye ta ku sîstemeke nenavendî di hundirê Sûriyeyê de pêk bîne, bipejîne û hemû hewldanên wê yên hevdîtin û bangên wê û û hevdîtinên ku têk tên yan pêk tên û peymanên ku têne îmzekirin li ser vî esasî ne. Ji bo wê jî halê hazir ev sîstema han di rojeva sereke ye ya him rêveberiya xweser e ya hêzên li herêmê ye ku beşdariyekî. giştî çêbibe ta ku Sûriye piştî 14 salan ji aloziya ku pêk hatî xilas bibe û rêveberiyeke nû were avakirin yan jî sîstemeke nû ya nenavendî were avakirin.